Ji bo dîtina baştir telefona xwe bizîvirînin. Please rotate your phone for a better view and experience. Şiyana kirîna xwarinan û hewcehiyên din li Îranê kêm bûye. Şiyana xelkê Îranê bo kirîna xwarinan û herwisa hewcehiyên din ên wek kincan gelek kêm bûye û bi sedema nebûna bazarê, berhemhêneran jî zêdetir ji nîveya kasa berhemanînên xwe kêm kirine. Serokê Sendîkaya Berhemên Şîrî yê Îranê ragihandiye ku bi sedema vê yekê ku piraniya xelkê nikarin berhemên şîrî bikirin û şiyana malî ya kirîna van berheman nînin, me berhemanînên xwe kêm kirine, şiyana xelkê bo kirîna berhemên şîr daketiye û bi vê sedemê kargehên berhemên şîr bi kasek gelek kêm berhemên şîrî berhem tînin. Bilindbûna nirxa berhemên şîrî ji van çend heyvên derbasbûyî ve dest pê kiriye û Odeya Esnafa Îranê ev yek piştrast kiriye lê Sendîkaya Berhemên Şîrî bilindbûna nirxan bi neyasayî binav kir. Berhemên şîrî ên wek mast, penîr û şîr bi nirxeke azad têne firotin û rejîma Îranê ti alîkariyek bi berhemhênerên şîr û kargehên berhemên şîrî nade û kasa kirîna wan berheman 50 ji sedê daketiye. Herwisa bazara kincan jî rastî sekinînê hatiye û bi sedema daketina dahata xelkê û bilindbûna nirxan, şiyana kirîna kincan jî bi awayekî berçav daketiye û pêka girte vîdeoyek li bajarekê Kirmaşanê, bazara kincan li vî bajarî de sekiniye.